Li berêzan me mêwandariya berêz Newaf Reşîd endamê nûneretiya ENKSê li Başûrê Kurdistanê kiriye. Kak Newaf xêratî. Li ser gotinên Davutoglu li ser gotinên nûnerê kantonên Rojava jî hûn çi dibêjin yanî her welatek bi taybetî jî Tirkiye daxwaz dike PYD elaqatê xwe digel rejîmê qut bike. Bi rastî jî elaqeke fermî di navbera her du aliyan de heye? Spas. Walla ji xwe silav û rêz ji bo temaşevanê te û karmendê qenalê Rûdaw ku vê derfetê dide me. Devera aram ji xwe encamê me wek Encûmenê Niştîmanî Kurdî ji destpêkê de û destpêkê de wexta bû ba wê belkî ew Penaberiya zor jî çênebûba, ew valayî jî ji devera me çênebûba, ew kuştin û xirakirin jî zor çênebûba. Belam me digot herî me digot ne ji layekî ne ji terefekî ji biryar ji koma navdewletî bê. Ji koma navdewletî bê. Ême tiştekî bi rastî pêwîstiya wê anha jî heye û berê jî hebû û anha bêhtirîn jî heye û em dibînin ciyê kêfxweşiyê û şehnaziyê li ba me lê belê got biryar ji layê koma navdewletî bê ne ji terefekî bê. A dinê ku ez dibêjim ême wek biraderê Fethullah Huseynî ji destpêkê de jî her û her me digot. Mebesta te Tirkiye terefek tenê? Tirkiye hemî de Tirkiye xwedî rol e, xwedî dewr e. Em destpêkê digot Tirkiye wek dewletek gerek em pê re peywendiyê bikin, em pê re elaqdar bin. Ji bo girîza Sûrî ji ber xwedî rol e, xwedî dewr e. Nabê em pişta xwe bidêne, nabê em mixabin hinek ji biraderên me, hinek ji hevbeşê me me pişta xwe pişta xwe dane Şamê, berê xwe dane Tirkiya. Wek dijmin layîqek, dijminayîkî çêkirin, dizanin dijmin e. Dijmin e bes wek dewletek li ser sînorê Rojavayê Kurdistanê Rojavayê û li ser sînorê Sûriyeyê. Ene kesê pişta xwe da Şamê? Na na ez ne biraderê Fethullah Huseynê ana tiştekî dibêje û te jî tiştek destpêka xwe de gotinê de got te got elaqedar e bi rejîmê re ji xwe elaqedar e bi rejîmê re. Ez dipirsim elaqedar e? Belê elaqedar e bi rejîmê û heta naka jî elaqedar e bi rejîmê û ji destpêkê de. Elaqatên wan li ser çi astî ne? Hûn haydar in? Ev yek yek ji xalên ku em wan bi hev re negihiştin. Me digot em dijmin dijmin carna jî dost dijminê dijminê te dibe dostê te. Anha di vê qonaxê de Tirkiye bû dijminê Rejîma Beşar dijminê me yê dayrek bû, ê mubaşer bû. Me ji ber vê yekê me digot gerek em hemû berê xwe bidin rejîma Beşar û em tev hevdû re Ereb û Kurd û Xiristiyan û hemû pêkhatê Sûriya heta em vê rejîmê bidin erdê dû re heger mafekî me heger tiştekî me. Hûn ne poşman in we pişta xwe da Şamê? Na qet em ne poşman in. Em ne poşman in ji ber ku ew qonaxa hanê qonaxek wiha bû. Îro roj jî anha tekîd dike, tekez dike gotina Dawud Oglu, Ahmed Dawud Oglu tekez dike no wexta ku deverek aramî çêbê ez ê pê re bim. Lê hemû behsa hebûna Beşar Esed dikin di wê qonaxê de. Di qonaxa veguhêz de. Belê. Yanî Esed niha wê roleke wê hebe di pêşeroja Sûriyê de jî. Roleke wî wê hebe di çareseriyê de. Hemî dewlet jî tekez dikin wê rola wî hebe di çareseriyê de. Bes wê ne di pêşerojê de hebe. Wê ne di pêşeroja tê de hebe. Wê pêşeroja nabe divê Sûriya. Heta niha ser wê îtîfaq nekine ji ber ku Putîn yan Rûsiyê razî ye razî nîne ku bêdeselat be Beşar Esed. Belê ji xwe hevpeyvanê hevpeymanê Beşar heta niha wê çiqa ji wa bê wê temesukê bi Beşar bikin wê bixwazin Beşar bes wê qebûl qebûl nebe ji ber ku çi tê bûye Çar salê ku bûye û ew qaxirakirin û kuştin û tiştê ku bi destê Beşar Esed nabê Beşar bimîne xwedî dewr, xwedî rol di pêşeroja Sûriyê. Kak Nav, hebûna weke tu dibêjî elaqeyên PYD bi rejîmê re, bi hikûmeta Sûriyê re heye çi rade zirar ser peywendiyê navbera we û PYDê hebûna? Yek ji em em ne bi destpêkê destpêka wê re em me digot em tev bi hev re destê me bi hev re bê em dijî rejîmê bin. Ewan çû têkilî bi rejîmê re çêkir, ewan çû teslîm û stîlam çêkir. Ew teslîm û stîlam ne tiştekî dizî ye, ne tiştekî nependî ye. Ev xuyanî ye ji her kesî re. Teslîm û stîlam çêbû navbera destpêkê PYD bû û dû de bû Encûmenê Rojavayê Kurdistan û anha îro roj tevdem e wê çaxê û heta niha heta anha tiştek çênebûye û îro roj DAIŞ hetanî DAIŞ destê herî dirêj ji xwe destê gelek dewleta di nav DAIŞ de heye. Gelek. Lê kak Newaf niha destkeftiyên PYD'ê hene li Rojavayê Kurdistanê. Hûn bê destkeft man ne? Digel hikûmeta Sûriyê we tiştek bi dest anîne, digel Tirkiyê we tiştek bi dest anîne? Rola me xwişka min. Ême rola me rolek siyasî ye û koma navdewletî jî bi vê rolê dizanin rola me çi ye û dizanin ku tu çareserî jî wê çê nebê bêyî dewra em kesê di hundirê Rojavayê Kurdistanê. Her kes behsê opozisyonê dike kak Newaf. Niha Davutoglu behsa herêma tampon nake, behsa bajarên parastî dike. Hûn çawa li wê pêşniyazê dinêrin? Dibêje ez dixwazim, em dixwazin sê bajaran çêkeyin, her bajarek 100,000 kesî li xwe bigire. Me em dibêjin dîsa ez tekez dikim. Ez dibêjim wexta beryar, beryar beryara koma navdewletî bê çi çareserî bibê ku gundek sed kes bê parastin ji miletê me, ji miletê Sûrî em ê pê re bin ku beryar beryara koma navdewletî bê. Ne ya terefekî bê, ne ji bo berjewendiyê layekî bê terefekî. Gelek spas bo hatina te Birêz Newaf Reşîd. Zor spas.